Ev e Înas e. Jiyê wê 18 sal in. Beriya niha ew wekî êxsîr di destê çekdarên DAIŞ'ê de bû. Lê di niha de bûye pêşmergeka çeleng û çavê wê li wê rojê ye ku bi çekê xwe tola xwe û kuştina xwişka xwe ji çekdarên DAIŞ'ê veke û kerb û kîna dilê xwe jî pê dapirêje. Berî nihanekî ez destê DAIŞ de bûm û bize nihanekî ez bûme pêşmerge û min li vê de ez tola xwişka xwe vekem û tola hemî ya vekem qîç û jinê me destê DAIŞ de û ez bûme pêşmerge xêrî DAIŞ û xêrî ne DAIŞ çek nikarî bime pêşmerge. Înaseka din jî ku ew jî di dest DAIŞ'ê de reviyaye di niha de ew jî bûye pêşmerge. Ew bi dilekê pirî hêvî û umêd li benda vegeriyana Şingalê ye. Ew dibêje, piştî dest da çekî, êdî ew ji DAIŞ'ê natirse. Bi rastî piştî em ji destê wan felitîn û em ji bin destê wan derketîn û ew ê dibê rehm em hatin bûne pêşmerge û em niha ji wan qewettir in bi gelekî. Ew ne tiştek in li ber me de û aslen ne tiştek in, ew ne bi qewet in jî bes ew bi teb'ê wan ê wehşî bes alemê ditirsînin. Û em niha ji wan natirsin piştî em bûyîne pêşmerga lê em pêşmerga bes navê pêşmerga bes e. Dema 45 rojan bû 137 keç û jinên Êzidî li vê fêrgehê mijîlî wergirtina rahênanan û tektîkên serbazî bûn. Di niha de jî ew ji bo wergirtina erkî di amadebaşiyê de ne. Û bi rastî em wek keçê Êzidî gelek zilm û zorayên me hate kirin ji ber ew te'deya Destpêka DAIŞ ketiye gundê me û cihê me û wextê keç û xwişk wê me hemû birîn. Bi rastî em gelek em gelek wekî tirsekê ketibû dilê me. Vêca me jî bi rastî me jî got em ê dest bavjîne çekî wekî birayê xwe em dîfaa xwe bikin. Şik tê de nîne ku ev cara êkî ye meşiyaye van van kiça ku perwerde bikî nîzamê pratîkê eskerî ji bo hindê ev e maweyê 45 rojan e ku li fêrgeha Pilingê Zêrevaniyê Meşq û rahînanê dikin. Ev ji bo hindê ye da ku mil bi milî pêşmergeyê Şengalê, fermanda Şengalê hewl bidin bo her rûdanekê, bo her rizgarkirina van menteqê di ku mayne bin kontrola DAIŞ'e ve. Ta niha fêrgeha Pilingên Zêrevanî 16 xolên derçûnê bo pêşmergên fermanda Şingalê rêxistîne. Ev e jî xoleka taybet bû bi kiç û jinên Êzidî ve. Dê erkê parastina Şengal û deverên Êzdiyan jî li ser milên vê hêzê be. Eger ta duhî keç û jinên Şingalê tûşî destdirêjî û kirîn û firotina dijminan dibûn, lê tîro de ne bi tenê amade ne bergiriyê ji xwe bikin. Belku tamade ne weke pêşmerge ta dawî qetra xwîn bergiriyê ji axa Şingalê û Kurdistanê bikin. Ji pêş aborê bi Kurdistan 24, Mesûd Mihemed.